Ji Xwedê divên û em firinga didin. Ez dihatim rê û rê heta giham ber pirê. Min dîn çend kor hejar destbilind in qareqar. Mal dixwazin ji ezman, em firingan didin wan. Hin gêr bûne ser qadê, dikin qêrîn ya Xwedê. Xwedê ji wan ne razî, çima lê dikin gazî? Eger Xwedê bixwazî ne hewce ye ev gazî. Ji xwe nadî ên feqîr, çiqas bikin qîreqîr. Xwedê mal û hem dirav didî mirovên bêbav, didî kesên şareza, bila bimirin yên weza. Heçî kêm û nekir kêr, çi bikî ji mal û ji zêr? Heçî destê xwe vejend, bû xwedî mal xwedî gund. Ê ku rûnî ber dîwêr, tim bibêjî xwedî xêr. Xwedê dengê wî nakî, çiqas bilind ew bakî. Tiştek heye pir mezin, eger tu guh bidî min. Xwedê kî ye, li ku ye? Ez dibêjim lê zû ye. Xwedî olên pir derew ji bo ku ew bixin xew. Xwedê anîne meydan li hember danîn şeytan. Mal û hiş û bîr û can heçî tiştên bê ziyan. Tev xistine dest Xwedê lê derew e guh medê. Tu zanibe ey heval ne ew heye ne jî mal. Mal xebata destê te wek jendina hestê te. Vê nakevî ne jenî, tu neçênî naçinî. Ê karnekî birçî ye, avanekî bêcî ye. Kar û ziyan jî hene, ew jî ji destên me ne. Tu baş bikî baş dibî, ne baş bikî şaş dibî. Bibî şivan û gavan, fileh bî yan misilman, dê tim bimênî li jêr, nabî xwedî mal û zêr. Lê tu eger xwenda bî, di partî û benda bî, rojek dibî berxwedar, dixî destê xwe hevsar. Di wê çaxê ey heval, hemî dibin xwedî mal, ne şeytan û ne Xwedê, ga najûne ser sedê. Ew miletê tim hejar, kor û bawî ber dîwar, kes rê şanî wî nadî, we jî navê azadî. Serbest nabin li dinê ku zor nedin xwendinê. Ev bûye sed salên we kûçik dixwin malên we, keşe û şêx û mela li we dikin teşqela. Axa û mîr û paşa wek hirç û gornebaşa. Ew tev beg û efendî lê win ji wan re gundî. Karê we ye karawa, bi wan xweş e ev awa. Bere win ber dîwar bin, da ku li we siwar bin. Win tim wesan bibin kor, tim li jêr û ew li jor. Jinên we bibin qewraş, win ji wan re herin aş. Ew dewlemend, win feqîr, ew malmezin, win heqîr. Li gund bimênin bênan, wan rê bikin parleman. Dîsa ew dibin wezîr, hemî xwenda hemî jîr. Ji wan re dibine pêwan li ber derî dergevan. Lê şehada xwe bilind, tu bistênî naçî gund. Tu jî dibî efendî, ne wek Kurdên nexwendî. Mal xwendin û zanîn e, ne li jûr û banîn e. Xwedê jî maye deyndar, di dest mane ben û dar. Ket lê tu wî radikî, mala wî ava dikî. Ji bo bikin teşqela, pir xwe lê dikin bela. Mal ketiye dest mirov, ne mirovên wek we hov. Berê hebûn rez û paz, weke hev bûn ew û ez. Niha tev bûye dolar, ne wek berê tev gemar. Karên mezin pê dikin, tenê îro hevrikin. Destûr bibî markîsî, kara te nadî kesî. Eger tu rast dixwazî, guh bidêre birazî. Yek divê rist marksî bî, nanê we bê tisî bî. Du divê gerden azad bî, da ku timî dilşad bî. Sê divê hemî karker bin, tev cotar û rêncber bin. Tev bi hev re kar bikin, kara xwe tev par bikin. 4. Dar di destê me kevî, da parve bin tev zevî. 5. Heçî êl û olperest, ne dar ne kar nedin dest. 6. Xwendin bikevî welêt, bêne kuştin heçî şêt. 7. Mirov tev dost û yar bin, neyarê koledar bin. 8. Zorê bidin ser dezgeh, hawîr xweşkin cî û geh. 9. Her tişt bibin ên millet, mal û xebat û dewlet. 10. Em tev bibin xwedî rist, jin jî bimênî serbest. Divê ji bo van xebat, şiyar bikin rojhelat. Welat kete dest neyar, nayê dest me bi hawar. Divê xwîn bê rijandin, millet pê bê pijandin. Bibin dostê rojhelat, wê bê roja me felat. Kes bê dewletek mezin, li ser qadê nabezin. Tenê roja rojava, niha çûye ber ava. Kengî li wan bibî şev, bi dest wan nakevî rev. Lewra hawîr dibezin, divên ku me bidizin. Pera didin heçî pîs, bi wan boyax dikin rîs. Heta diçin nêçîrê, rovî dixwin şinîrê. Eger millet bê erê, genim nadin bênderê. Çi bikim ne baş gihaye, hê jî li pey axa ye. Hin jî li ser sedê ne, hê guhdarên Xwedê ne. Dikin hawar û aman, belkî Xwedê bidî wan. Îro sedê bîsta ye, ê şiyar e hosta ye. Heta kengî şiyar bin, ji dil li min guhdar bin. Kûre germ nabî bitira, dijmin namirî binifira. Guh mede şêx û keşe, bi pey min de bimeşe. Rast dibêjim, dibim dîn, rast nebêjim cigerxwîn.